Aynen plankiri jinu ve beyne nerxandin da ku bighe asteke baş ku îro gorî van 20,000 xwendekarê ku ev dersa ji bartine herî kim hewcedarî disud heb mamosteyên zimanê Kurdî heye. Kendisi gereken açıklamayı yapacak ama şu kadarını ifade Ez li ser vê babetê li gel birêz Wezîrê Perwerdeyê re axivîm. Wezîr bi awayekî erênî nêzîkî meseleyê bû û got. Derbarê vê babetê de dê kêmasiyek çênebe. Ji bo kesên ev derselbijartine neyên mexdûr kirin. Xebatek tê kirin hêvî heye ku zêdetir mamosteyên Kurdî werin tayîn kirin. bu anlamda bu dili kullanan Bu ülkede Kürtler yaşıyorsa, Kürtçe diye bir dil Eger li vî welatî Kurd hebin, zimanê Kurdî hebe, ji bo fêrkirina vî zimanî pêwîst e dewlet bi awayekî wek hev û bê alî nexşerêgayekê diyar bike. Bêguman li gor salimberê neha rewşeke xweş heye, lê ev têrî nake. Madem beşên Kurdî li zankuwa hatine vekirin, divê di praktîkê de jî hin gavên ku kêm hatine avêtin, biçe serî. çok ileri bir noktadır ama yeterli değildir.